مامۆستای هێژار ڕەحمەتی مەلا عەبدوڕەحمان دوڕێیە وڵات پارێز نیشتمان پەروەر شۆرەشگەر هەلبەستوان نویسکار کوردپەروەر کوردحەز و کوردستان حەز هەزار ڕەحمە لە گۆراوی بێ مەلا عەبدوڕەحمان دوڕە من فۆتۆی وی لە ماڵا کالکێ خۆ لە شامێ دیت ئاپۆچی ناز دکن خاپۆچی ناز دکن خاپۆچی ناز دکن جمعا و ئەف سەرکردەیە پێکێکی هەموو دبن سوورەتێ کاوێمە دەرباس بوونە مەلا عەبدوڕەحمانێ دڕەژی ڕۆژێکیش ڕۆژە بوو میوانێ ماڵا کالکێم و فۆتۆی ویژی لور دیت من دیوانە وی هەلبەستێ ئەڤینا وڵات لە ماڵا کالکێ خودی مووی وەک شەخص مووی نەدیتیە دەما مەلا عەبدوڕەحمان درە چوو شامێ چوو جەم خاپۆ چوو جەم ماڵا کالکێمە لە شامێ مەلا عەبدوڕەحمان درە لە ساڵا 1930 لە گوندێ کیرانلخا گرێ دایە ملازگرێ چاوێ خۆ لە ژیانێ vekir û di yazdê çileya pêşîn 2012 xatirê xwe ji vê jiyanê xwest li bajarê Kölnê li xerîbiyê li biyaniyê li Almanya dawî li jiyana wî hat dilê wî ê tije evîn û hesret û kul û derd rawestiye Mela Ebdurrehman dire di wekî hemû meleyên Kurdistanê di gelek dibistanên herîmî xwend piştî wê destnameya xwe ya meletiyê ji gundê Nûrşînê mala Şêx ji wir wergirt wekî îja êdî nava dibistana de dersên olî dersên dînî dida xelkê di ber mijûlbûna wî û danûstendina wî bi meselên Kurdî jî çêbû her wiha li dibistana Hesen Paşa nêzî 10 sala mamostetiya olî dikir piştre ew ji xwe re dibistanekî çêkir sala 1962 çû Enqerê çû kursekî ji bo muftî bibe muftî û destnameya xwe wergirt û bû muftî jêr problem derdixistin ji ber ku hestê wî kurdewarî nêzîkatiyê wî meselê Kurdî zimanê Kurdî çandeya Kurdî wê çaxê mijûlbûna wî ya zimanê Kurdî problem û kêşeya jê re derxistin wî dikişandin mehkema doz li hemberî wî dihat vekirin piştre ket hindirê zindanê jî qederekî di nava dîwarên zindana Tirkiyê jî dimaye ez bi kurtî ji were înformasyonên li ser jiyana rehmetiyê Mela Ebdurrehman Durre ez ji were bêjim gewî ji wezîfa wî digirtin dûr dixistin piştre wî vedigerandin yanî dema ku doz li hemberî wî dihat vekirin li di navbera sala 1983 de wergera zimanê erebî û Tirkî di wî warîhanê de dixebitin ji sala notî de diçe Stenbolê û li wê derê li Stenbolê salên notî de hinek sazî tên avakirin Enstitûya Kurdî û navenda çanda Mezopotamya yek ji damezrînerê vê navendê Mela Ebdurrehmanê Durreyê ji ber çavsoriya dewleta Tirk tê Ewropa li Ewropa dimîne û Partiya İslamiya Kurdistanê ava dike ev rêxistin jî yek ji rêxistinên apoçiya bû Mela Ebdurrehmanê Durre wê çaxê apoçîk bû û apoçîkî wilo dilgerm bû
دلی وی گرم بوو وێ چاوێ قوناغا شەر و گەرماهیا شەر ساڵێن 91 92 بڤیرەنگی دوێ دەنەما هاانێ دوێ قوناغا هاانێدە li êmê mi kengî mi pirtûka seyda li Şamê dî di not û siyad di not û siyadê fotoyî wî jî dema hatibû mala kalkê me bi pîrka min re bi malbatê re foto girtibû fotoyî wî jî wê li wir dît û min hin wê çaxê min hin helbestên wî ji wê pirtûka evîna welat min xwend wek min ji we gotî ku di yazdê çileya pêşîn de 2012 de li bajarê Kolnê Almanyayê jiyana xwe ji dest da dilê Mela Ebdirehman Dirreyê bi kul û êş û birîn ew jî gihaşt berzanê xwe şehîdê xwe kezeba wî a ku li serê Çiyayê Kurdistanê birînekî mezin lê ket em ê behsa wê birînehanê jî bikin berhemên seyda bi zimanê Tirkî bi zimanê Kurdî hene ji wan yanî tiştê ku ez dikarim bibînim evîna welat dîwana wî ya helbestê ew a ku di not û di dwa de hat çapkirin ku min li Şamê wê dît li pirtûkxaneya apê xwe me wê dît û min xwend ne hemû xwend lê ez texmîn dikim nusxeyekî zêde belkî nusxeyekî zêde jî li cem me hebûbû li malê li Şamê lê min li mala kalê xwe dît cara ewil min li mala kalê xwe dît li ev dîwana wî ya helbestê dîsa hinek helbestên wî din ê li dîwanê wî helbestên li ser şerên Melehmedê Xanê û aliyê wê felsefî û jiyan pirtûkek wî rexneyî 2002 de derket û dîwana wî ya helbestê Kurdname di 2006 de derket hezar rehme li gora Mela Ebdirehmanê Dirre be giyana wî aram be ciyê wî bihuşt be dilovaniya Xwedê li wî be ev jî Berzan Ebdirehman Dirre Berzan kurê Mela Ebdirehman Dirreyê ciwanekî Kurda wekî her ciwanî yanî li pey meşa azadiyê li pey hestên azadiyê bîr û boçûnên azadiyê li pey ket û çû û jiyana xwe ji dest da sala 1907 çavê xwe li jiyanê vekir û di 2002 de xatirê xwe ji jiyanê xwest helbet rêxistina PKK da wî li jiyana wî anî wî tasiye kir wî kuşt yek ji kesên ku ji PKK re got na çawa çîrok çawa bû di kongreyên PKK de 2001-2002 de dema ku apo yanî hatibû girtin û îdî
پرسپکتیفا و تشتا وەکی گونەها تشتا دەشاند وێ چاغێ شەر لە هەمبەری دەولەتا ترک هاتە بۆ ڕاوەستاندن ئاپۆ هێنێک پەرسپەکتیف شاندبوو خاپۆ خرپۆ هێنێک پەرسپەکتیف هێنێک تعلیمات شاندبوو کو شەر لە هەمبەری پارتی و یەکیتی لەدار بکەوێ گرووبێک ji serkirdeya PKK ji kadroyên pêş PKK gotin na ji nav wan Berzan jî ji kadroyê kevin bû ku Berzan ji heştê û neha tevlî PKK bû heştê û neh notî de duê qunaxa hanê de tevlî PKK bû yew jî ji kadroyên li pêş گرووبێکی بەرفرەیان me şerê xwe li hemberî dewleta Tirk sekinandiye çima xêr e em ê li hemberî partî û yekîtî şer bikin grûbek mezin bû yanî wekî refleksekî li dijî wan perspektîfên apû helwest li hindirê rêxistinê de helwest dandiyar kirin çawa bû PKK beşekî ji grûpê girt beşê din xwe xelas kirin rehmetiyê Seîd Çirûkaya û hevalên wî xwe xelas kirin û gihaştin aliyê yekîtî û piştre rewşa wan tênaskirin çawa bû ev Berzan û hinek kesên din zêdetirî 20 kesî hatin girtin edim qê hinek jê ji wê grûpê dev ji PKK berdanin niha li virin li Ewropaniyê naz dikin xanî TV jî bi wan re axiviye tevlî program jî bûne kadroyên berê şervanên berê di nava PKK de bûn behsa vê meselehanê dikin hinek ji wan grûpên ku hatibûn girtin êgo gav li şûn de avêtin êgo raporên rexne û heval eswar rexne dikim û ez şaş û nizanim çû van çîrok mîrokê hanê xwe xelas kirin lê Berzan û çend hevalên din PKK ew tasfiye kirin xeber gîhaşt piştî sal derbas bû xeber gîhaşt Mela Ebdirehmanê Dure Mela Ebdirehmanê Dure ku heqwa sebdilgermî bi semîmî bi dil bi can bi mal bi hemû tiştê xwe bi vê tevgera hanê re bû bersiva vê tevgera hanê ku lawê Mela Ebdirehmanê Dure dakuştin lawê wî Berzanê wî tasfiye kirin bi vê kulê bi vê birînê bi vê hesretê Mela Ebdirehmanê Dure xatirê xwe ji vê jiyana hanê xwest lêberî xatirê xwe bixwaze helbestekî ji bo Berzanê xwe di dîwana xwe ya helbestê de nevisandibû Kurdname di wê dîwanê de ev helbesta hanê piçek gazin dike gazin ji layê xwe dike dibêje tu çima nemala me dipirse tu çima carekî were wilo hema bi mêvanî bijî carekî were ji mir behsa çiya bike ji mir behsa zozana bike behsa koçera bike ka ew welatê min çi hat serê wî çi pê hat çi hat serê gelê me dijminê me ê ku niha di nava Kurdistanê diçûtê ev rexne li ojelan jî dike rexne li apo jî dike di vê helbesta hanî de ev helbest û çîroka Berzanê Ebdirehmanê Dure û birîn û kula Mela Ebdirehmanê Dure wê bimîne belgeyekî bi êş û jan û birîn li hemberî serkirdeya PKK ji apo bigirin heta wenda Cemîl Baygirî derkevin belgeyekî ku bi seda bi hezara Berzanê Mela Ebdirehmanê Dure heye Mela Ebdirehmanê Dure ew cesaret li cewmî hebû ku ji PKK re bêjin na ji apo re bêjin na helbestekî binivîsîne ser Berzanê xwe helbestekî binivîsîne
ودهندري هلبست ده رخنا لآبو لبككي بك ولكماليستا بك ايكو دندري كردستاني ده تشنوتين اف جسارت اف ميرخاسي اف دلاوري اف جنگاوري اف دلسوزي للجم ملا عبد الرحمن درا اي حفتي حشتي صالي هبو اف جسارت لجم رمزي كارتالتنا رمزي كارتال كو بككي لا يويجي تصفية لي نوير باخبه هناك دنجي نيفيسكاركي دنجي هي از دمم يال سويسرا يال فرنساي من ناف جبير كر لايوي نيفيسكارا جن او جي ببرزان رهات تصفية كرن ميري وي جالية دولتا ترك هات تصفية كرن لاوكي وي دناوا قليلا دجيانا خوش دستا لي نوير باخبه ناخواز باخبه ناخواز رخنابك دلي خلقت جبرين انتما شباني حيجا دلي كردي ما اف حقاقيا سخته كردكي من نهشتيه ودلي وي كل نكري برين نكري آبين منيكو لسريت شاي كردستاني جولوش مرقوتن بفيننجي جمرقوتن كوشيانا خوشة دزداي اش كوزانم نا بلكي بكي كيوي كشت بلكي بكي كيوي تصفية كرب اش كوزان كسين كو نهال هناك شورشگر ولات پارێزên bajarê ku ez lê bûm bajarê Dirbêsî ez nas dikim PKK wan tasfiye kirî ez nas dikim yanî ji nava rêxistinê ji me gotin ku ev bi nav niha ez jî wilo guman dikim gelo welat ku apê minî biçûk dibe ku PKK wî tasfiye kiribe ez nemakarim ji PKK bawer bikim çünkü PKK bi çîrokê şehîda jî dilîz ام ل هلبستا سيداي هيجا سيداي نمر ملع عبد الرحمن در گهدار بكن لسر شهيد كردو كردستاني شهيد آزادي اي نمر رحمتي برزاني ملع عبد الرحمن در فرم برزانية من مرادي من ورا برزانية من چرا دل تاوه هيوا خانية من ورا بيجا جمن را کا چلونا چيا روشا چيا وبانية من چلو بونواري ولاتي من چليبون چلو بون کوچر زوزانیه من ورا شیر من جیر و سرفراز ورا میوانیه ریزانیه من ورا باوی تکاله دلبرینه ورا باوی تکاله دلبرینه دناله گه بده في غانية من چرا جارنا تجير تليفوني وناكي برخكي نبانية من قسمكم أزبوي دوزا مقدس مقدستين كهن جنگوانية من مقدستين كهن لطول دجمن جبيجن او جلان بونا جانية من بدجمن را كليستن رول دجمن كماليستن لكردستانية من كوكشتن وان سين ويدي لكادر ورشتن پروكي برزانية من حزار لعنة حزار لعنت حزار لعنت لوان طول نياران نجاست کجی کت هرکانیه من حزار لعنت لوان
طول النياران نجاست جي كوكت هلكان ميم